Aldım su var abi. Şu anda dinamoyu bu şekilde güneş panelinden aldığım enerjiyi panel saate veriyor. Su pompalarını çalıştırmak için şartellerimizi kaldıracağız. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz şekilde şu anda elektrik yükseliyor. Dinamoya girecek elektrik seviyesine geldiği zaman bizim su dinamoları çalışacak. Güneş enerjisine panellerin sayesinde aldığı güneş enerjisini dönüştürebilen enerjiyi elektriğe çeviriyor. Şu anda 50 kV'ye ulaştı. 50 kV'ye ulaştıktan sonra şu anda bizim su pompaları devreye girmiş oldu. Elektrikler çalıştı. Emircan. Gel buraya. Gel buraya. Konuşalım mı? Em li navçeyê Kozluk li mehelê Tepeüstü me projekî çêkir. Ji bonê ku maliyetê kulfetê elektrîkê zaf zêde ye, 21 rençberê me muracaatê me kirin û dilxwaziyê wan ew bû ku vî projê dene çêkirin. Bi GAP îdaresî re me vî projê çêkir. Ji 21 rençberan re me 112 panel ava kir. Bi vî 112 panelê 52 kilowatt elektrîk üretmiş kirin. Bi vî elektrîkê ku çêdibe 300 dönüm em ard kerin pê av bidin. Bi vî avdaniyê henê ew ê rençberê me ji îro pê ve bikeribin salê du ürün hildin. Bi vî du ürünê ji bo nê ku tê avdan jî üretimê wan ew ê zêde bibe, bibe du qat û perê elektrîkê jî ji bo nê ku nedin maliyetê ürünê ew ê zaf kêm bibe û çiftçiyê me êdî ew ê karî vî îşê bikin. Em tarim îşî dikin, em mesela em çiftçî ne, em genim tov dikin, nîska tov me dikir. Fakat îsal çend sal e em zanin ku quraqlıq li dinyayê tev heye, özellikle jî li Güneydoğu bölgesî quraqlıq zêde ye. Ha, ji bo quraqlıq zêde bû û elektrîk jî perê wî zaf zêde dihat, me nikaribû bi elektrîkê van genimê xwe û van eraziyê xwe em av bidin. Înca ji bo quraqlıq jî zêde bû, vêrmê me duşik bû. Ji bo ku vêrin jî duşik bûn, me xilas nedikir, mecbûrî em diçin derva dişoxilin. Zarokê me, gêncê me diçin îşê xelqê dikirin dişoxilîn. Ha me jî rabû me tiştik wer seh kir ku gotin ji Güneş Enerjiyê bi xêrkê panêla ceyran üretmiş dikin. Me jî rabû îlça tarimê me re başvurî kir. Em 21 heb çiftçî bûn, me bi hev re ortaxê başvurî kir. Sax bin, Xwedê ji wan razî be. Qaymeqamlıq îlçe tarimî ji me re bûn yardimcî, vî projeyê çêkirin, anîtin ji me re van panela qurmîş kirin, 50 52.2 kilowatt elektrîk üretmiş dike. İnşallah pey ku me viya qurmîş kir, em ê genimê xwe pê av bidin, ew ê vêrmê me pê zêde bibî. Dawiyê de jî pey ku em genim hildin, inşallah em ê ikincî ürün jî dîsa wî deynin, em ê çift ürün kar bikin. Xwe tê ku em wer bikin, ew ê zarokê me jî werin îşê xwe de bişoxilin, devê derê xwe bişoxilin. Em ya tavsiyekî min çiftçiyê me tev re heye, li kîje îlçe dibînin, kîje îl dimînin. Bire herin bi van walîlixê û îlçe tarime ve îl tarimê xwe muracaat bikin, xwe ji elektrîkê bi peretiyê xilas bikin. Ev vî elektrîkê belaş sureklî ye, ew ê ji vêrmê wan jî %100 farq bikî, ez tavsiye dikim ji wan re.